Reca dilê we xweş. Şerm dike. İde tamam. Mino yüzde dolu tamam. Oranı savunuyor ben. Biz evlat ve dünyaya bir kebave kesinine. Dobra dünya peygambere kadar olamaz. Dünyaya kin olanı. Mustafa peygamber peygamber. Gel cemaati. Dobra Rabba şerdimren, eme şeradini şerbe şere. Geli koma edimare, radene kâre vakmar kotigen, bini keksle bir de rabese madalete şere. Bırakoma edimare, serde kor kotime, vataro hadat ve koy, koy bekran, sabir vakti bravo bravo. Bravo. Helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum. Biz evlat verden kavra polise, helal an Germanya, para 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 derdige ya. Radram ne bara mendai, ne başa gel rastli tarikat toni ve dedane. Memur. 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 Alo. صبح بخیر کزمان من. چانی علی آقا. رم شفاری دیگه جیب دنیا دیگه. Bana abi. Atu. Good, good. Sounds okay. عندك شيء؟ Civata me Êzdîxanê. Çûk mezin kê ji kî derê hatiye ji welatê Ewropayê, welatê Ûrisêtê me temama va eyana îro çi serê Êzdîxanê hatiye îro emrê Xwedê temam kiriye hezkiriyê temamiya Êzdîxanê evîndarê Êzdîxanê. Kîjanî emrê xwe van salê dawî danî ser xweyîkirina dîn û miletê Êzdîxanê Maqûl Mêrxas Mîrzê Çolo. Ez yaliyê malbetê xêrhatina we dikim, ez serxweşiyê dime milet, serxweşî ya milet e, Mîrze birê milet e. Mîrzeyê heta hetê dilê miletê xwe de bimîne ça mêrxas û maqûl. Mîrze nemiriye, Mîrze nexşekî isa daniye nav Êzdîxanê, ew nexşa heta hetê wê bê wekilandinê, wê bê bîranînê, wê dilê malbetê û bi dilê Êzdîxanê de temamiya Êzdîxanê çûk mezin îro 4 û 5 e temamiya nava temamiya Êzdîxanê dinyayê cîhanê de şîn e. Rastî jî emekê Mîrze sava xweykirin û diyaneta dîn û îmana êdiyê van salê dawî ber çava ye ez naxwazim biwekilînim bêjim. Berçava em temam zanin Mîrze çi emek, çi derece sava miletê xwe kiriye û wisa jî mehek pêş da. Hûn barkî temam jî vira hazir bûn. Mîrze Xaxa giliyê xwe de got, Min ev ziyareta çê kiriye, ez pêşkêşî miletê xwe dikim. Bira serê we xweş be ez xêratina we dikim. Me îro pêşî kêşê xwe, mêrxas û maqûlê xwe inda kir bira serê cimeta me xweş be. Bira Xwedê bike wekî yê mîna Mîrze dîsa nav me de derkevin, nava miletê me de derkevin wekî xweyîtiyê miletê me bikin, pêşî kêşiyê miletê me bikin. Mîrze gele gele pirs kir sava heşyarbûna miletê me. Miletê me tifaq û merîfet giliyê xwe yî xilas bûnê wekî ewî got ku ez we re tifaq û tevayiyê dixwazim. Em bê tifaq û tevayî tu pirsa pêş de naçin. Ez serxweşiyê carkedinê yaliyê malbetê dime we çûk mezina hûn ser çavê min re hatine şîn şîna we ye Pirs pirsa we ye Mîrze ji pişta Êzdîxanê çû. Mîrze mezin û rêberê Êzdîxanê bû, mêrxas û maqûlê Êzdîxanê qurna 21ê de barkî tiştê issa çi Mîrzê apê Çolo kiriye ber çava ye ew cimet dibêje Min ez ji xwe dernaxim Mîrze ew merî bû wekî wextê saxtiya xwe de ew xelata mêrxastiyê û maqûltiyê ji cimeta xwe stend. Pê kirinê xwe pê ket kebaba xwe asa ev derece ev derece wekî kiriye ev parizgeh wekî çêkiriye û pêşkêş daye cimeta xwe. Ew evîndarê Êzdîxanê bû. Hezkiriyê milet bû. Ewî şevir ro. Saxlemiya qisa jî em zanin wekî ne baş bû. Ber saxliya ber tu pirsa nedisekinî. Wekî pirsa dest pê kiriye heta dawiyê ew ê pirsê hazir ke û bide cemeta xwe. Rastî jî hazir kir û da. Negot û kir. Em cemaet cemam jî zane wekî ewî sozê zaf mezin nedaye lê gele gele pirsê mezin kirine. Îro wekî dûrdîtûnaka me heye wekî temamiya dinyayê de Laliş TV êzdiya dide nas û kuli derdê êzdiya gilî dike dîsa emekê wî ye emekê wî zaf zaf in. Zaf zaf e ez nizanim kîjanê biwekrînim bêjim. Sava temamiya Êzdîxanê dinyayê ez serxweşiyê dime we temama Mîrze hezkiriyê we bû, Mîrze xêrxwazê we bû, Mîrze pêşîkêşê we bû, Mîrze maqûlê maqûlê qurna dewra 21ê bû. Bira serê evê cimetê xweş be. Ez carkedinê yaliyê malbetê de zaf xêratina we dikim, zaf ji we razî me, wekî rastî jî miletê me îro yekanî ez dibînim wekî temam jî çûk û mezin sava Mîrze dişewtin wekî sane rastî Êzdîxane heye, Êzdîxane qîmet dike, Êzdîxane qîmet dike mezinê xwe û rêberê xwe. Bira Xwedê bike Nav me de dîsa yê mîna Mîrze derkevin. Em bibine milet, bibine xweyê tifaqê û merîfet û pêşdaçûyîna baş ça dilê Mîrze dixwe ça Mîrze ev ev heyma danibû. Ez careke dinê xêratina we dikim, ez naxwazim zehf bisekinim sever ser ew pirsê Mîrze çi pirsê Mîrze kirine hilbe pey min re gele gele camêrê xeber din wê bêjin. Pirsê Mîrze temam jî ber çavan ne çi kiriye ewa tîba 1993 de Mîrze şeherê Moskvayê jiye kêrhatiyê miletê xwe biye esa jî kêrhatiyê gele gele miletê başqe seda malbet malbet û mal tîba 93 tê bîra mezina rîspiya temama wekî çi derece bû çi pirs bû wekî dê ewladê xwe Davîd şeherê nenas şeherê Moskvê temama bû xwe temama temam ci war kirin xebat kir kire xwe ket xwe hebûn zarê wana temam hîn bûn ewa ewa alay. Keda wî ya pêşin lê sava Lalişê, sava civaka Rihanî, sava Şengala birîndar, dilê wî birîndar dêşiya sava Şengala wî ya birîndar. Temê pirsa mena digeriya wekî çawa bike birînê Şengalê derman ke. Ez zaf razî me ji vê cimetê ya liyê malbetê de ez serxweşiyê dime evê cimetê çûk mezin a. Bira serê we xweş be, we îro rêberê xwe, mêrxas û maqûlê xwe enda kir. Bira Xwedê dewsa xema tijike hilbe ê nava Êzdîxana me de wê dîsa derkevin Mîrze. Em tu derba heta ev qurne heye em Mîrze bîr nakin, Mîrzeyê dilê me de, dilê Êzdîxana xwe de bimîne. Hargelî barekan nêr, hargelî inkêr nêr, ê sor մենք բոլորս տեսնում ենք շուրջ երեք-չորս օր է մենք սուգ ենք անում մի մեծ բարերար եւ հայ եւ եզդի ազգ։